شهید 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 جوا وکم تو ساخی و نامری تو ساخی و نامری جوبارت خویناتش شهید نامه زمینش بو اسمانا دما کورندک و لیلی تبلی هف دبن دزماوندک شاهیان ده جانی وا بنمری برف ازمانا و بلند به لوپن خوینا وا خاکا ولات آف ددن و کلیل کن رنگرند شاخ دارا آزادیه و سر بلندیه دپشکبین دوان دشمن لسر بری نامیس بذکری نامیس بذکری پێشمەرگێن ڕۆژ ئەو کەسێن دەماک و خۆبەخش دەڤلی دیلانە مان و نەمانێ دبن و بێگۆ تو کەس وان نەچار بکە جانێ خوێ دکنە قوربانی خاکا کوردستانê مەرگ و کیانê خوێ li pêş çavê xwe dibînin di rojeke weke îro de di heftê heyvayekê sala 2014 çar ciwanên Kurdistana Sûriyê yên pêşmergeyên roj bi navê Pêşmerge Besam Mihemed xelkê ji gundê gir ziyaretê çolê yê bi ser bajarê Girkêlegê ve شهید پێشمەرگە ئەمگیان بادینی ji bajarê Hesekê شهید پێشمەرگە Basil Hacî ji gundê gir ziyaret yê bi ser bajarê Dêrikê ve شهید پێشمەرگە Xemgî Osman ji gundê Dêrina Axê yê bi ser devera aliyan ve şehîd bûn. Ew çar li hingê di teqîneke teroristî ji aliyê teroristên Daişê ve li dergeha xalika kombûna hêzên pêşmerge li gundê di navbera Zimar û Tilafirê de şehîd bûn. malbatên wan şehîda şanaziyê bi şehîdê xwe dikin û wan weke qurbaniyeke biçûk beramberî xaka welat û rêbaza Kurdayetiyê dibînin. Dayîk û bavê şehîd emgiyan jî wêyekê bi serfirazî û serbilindî bi nav dikin. Berz û serbilindî bo şehîdan bi bûneya sêyemîn salvegera şehîdbûna kurê nû sê hevalê dûî Pêşmergê Leşkerê Roj goliqada azadî û rometê bi buhayî bi qehremanî canê xwe ji destan diyariyeke pîroz bû li rûpelê dîroka miletê Kurd û em wan serbilind û serfiraz in. Wek hûn dizanin nifş li peyî nifş ev peyama pîroz gihandiye îro miletê Kurd û qonaxekî zêrîn diber derbas dibin tev ev zehmetiyê got em dibînin lê berhemê xwîna wan qalenê azadî serxwebûna Kurdistanê yê em sozê didin wek malbatê şehîda û li ser rêça xebata wan wê karê me berdewam bê heta got em bigên armanca xwe bi destxistina mafê netewî Kurdî û em bi hemû şehîdê Kurd û Kurdistan serbilind û serfiraz in. Hamdullah serê mecberî bilind şehîdê Pêşmergeyê em gelkî qehar hema biber ser salê yanî em gelkî hazizin ruh ji me derwe û ez jî wek dayîkê şehîda kişwek wîn û hevalê wîn înşallah serê mecber wî bilind saeta xweş nikarim tişkî bêjim. Birayê şehîdê Pêşmerge Basil Hacî jî şehîdbûna birayê xwe hemû pêşmergeyan ne ji bo partiyekî yan malekî lê belê weke erk ji bo xaka Kurdistanê pesin dike. Wî li her çar parçê Kurdistanê pîroz dikin taybetî serokê herêmê Serok Mesûd Barzanî pîroz dikin ev her çar pakirawana xwîna xwe kirin gorî xaka Kurd û Kurdistanê ne ji bo malbata xwe bû yan ji hizbekî bûn ji bo erkê wayê netewî ji bo wacibekî netewî li ser mirê her Kurdekî welat parêz kîş her çar beşê Kurdistanê bê em berevaniyê ji xaka xwe û mafê xwe bikin û îro jî pêtiviya me yekrêziya mala Kurdî heye her çar parçê Kurdistanê ji bo ev 100 sala em bindest dijîn
ji bo em jî weke miletê cîhanê em bigin mafê xwe. Şehîdên ku bi xwîna xwe ya pak dara azadiyê bilind di dilê welat de diçînin dibin simboleke ji daneke bê beramber di nav milletê xwe de. Bi rastî rojek wek îro da mirov dikarê bêje serberzî bû şehîdên Kurd û Kurdistanê û ji bo binemalên şehîda silav û rêz bû dayikên şehîdan, jinê şehîda, kurê şehîda û em hemû dêndarê şehîdên Kurdistanê dêndarên pêşmergan e eger neşxebata wan ba ewana tedhiya nekira ewana xwîna xwe nedana bawer bike belkî dijminê Kurda bêtirî vê baniya serê Kurda. Dîsan serberzî bû şehîda çiva çar şehîda çi jî hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê. Şehîd ne tenê canê xwe qurbanî xaka welat dikin lê her wiha dibine simbola azadiyê û berevaniyê ku her welat parêzekî teqîne bejna xwe li ber cangoriya wan diçemîne. وقتی که شهید بین وقتی مثلا هرشکی هوانه یه شهر داعش هرشکی یا داعش به سر باشور کردستانه او جوگی دهان شهید دی ارکی خواه رابی انو برگیری و آخر بکن وگی ارکی پیروز هر وقتی که هر گاوی که کردستان پیوستی برگیری بیان اول بخوینا گنجابی ام همه آمدن ام خوینا خو بکن قربانی بر و آخده ایرو تایبەتمەندێکی یا خۆیان یا شەهید بوونا چار خۆرتێن لە هەنگ جەنگê dijî daişên hovane êrişkirin ser Kurdistanê birastî em bejna xweşwan şehîda û tevayî şehîdên Kurdistanê hemyara em tawînin îro wek rojekî şehîda ra em ser şehîd biştexilin çend em baxêbin şehîd merdemêrin xwîna xwe rejane ji ber xaka Kurdistanê ji bo jiyana me xwîna wa ji bo jiyana me ne ji ber wê êkê jî îro em dibêjin ew şehîd ciyê wa behişt e ew û şehîdên Kurdistanê tevayî heger me şehîd neban û xwîn nehata rejandin em ê negin qonaxa serxwebonê û azadiyê çi miletê heyî dunyayê da şehîdane lê mixabin bergî şehîdên me yê Kurdistanê wek û Kurda tevayê Kurdistanê ji hemî şehîda bihtir medanîne û em amadan ew miletê me dibêjin em hemû pêşmerge ne û pêşmerge nîşana şehadetiye meşruî şehadetiye o şehadet jî me li ser xwe qebîl kiriye wek û milet û em rêz û hurmet ji wa şehîda ra digir û malbatê şehîdaran û hemî şehîdên Kurdistanê yê li ser xaka Kurdistanê xwîna xwedayî ji bo berevaniya Kurdistanê. Çar lehengên pêşmergeyên roj ku wekû îro şehîd bûn mîna hemû şehîdên pêşmerge wê her û her bimînin siruda şoreşa man û nemanê û strana evîniya welat ku di dil û canê millet de cîgirtî dimînin.